Li xwe lêborandin. Ev medîtasyon min çêkiriye ji bo alîkariya te bike. Tu li xwe biborî. Hê girêdanek bi êş bi dema borî re hîn dilê te de heye. Nahêlê tu ber û armancên xwe veherî. Nahêlê tu mirtah bijî. Em ê bi hev re vê lêborandinê girêdana xwe de bikin. Hûn dikarin heta 21 roja hûn çêbikin vê lêborandinê. Ji bo wî baştirîn encam hûn bi dest bixin. Li derekî bêdeng rûne, rûniştinek tê de mirtah bi cilnê fereh dibê mirtah. Hilmkêşek kûr ji bêvila xwe, ji pozê xwe bibe û hêdî hêdî di devê xwe re berde. Û hêdî hilma xwe dibê, tu dihisê bi oksîjena paqij dikevê her malikekî ji malikên kelaxê te de. Hemû organên kelaxê te sivik û sist dibin. Bi her hilmkêşekî re oksîjen dikeve kelaxê te de. Hilma xwe hêdî hêdî diberdê. Çiqas tu hilmkêşî dibî û tu diberdê kelaxê te sisttir dibe. Bêtir hestek rehetiyê û xweş tu dihisê dikevê kelaxê te de bi wê oksîjenê re. Niha di hundirê xwe de tu mirtahî, vezilandin dihisî. Dest pê dikê ji lingê te hêdî hêdî bi banî ve bi jor ve tê heta dikê pişta te, pişta te niha rehet e. Bi her nefesekê, bi her hilmkêşekê ku tu dibî û diberdê, dema tu hilmê diberdê, tu rizgar dibî ji hemû westan, stres, tirs. Tu ji wiha rizgar dibî. Destê te sist dibin. Berû berû qirka te ve tu dikevî di rehetîka xweş de. Serê te niha rehet e. Organên rûyê te. Em jî relax in. Rehet zîlandîne. Dikevî xweş rewşekî de kelaxê te bi vê vezîlandinê re. Niha em ê bijimêrin ji pêncê heta sifir û her em dijimêrin paş paşkî mejiyê me dikevê di rewşeke kûr ji bêdengiyê. Pênc. Çar. Sê. Du. Yek. Sifir. Bêdengî. Fikrê te. Tevde. Tê. Sistkirin. Fikr û ramanên te hemîn dibin. Niha em di vê kêliyê de dijîn û mejiyê me li ser hilm hilma me, hilmkêşa me li ser wê sek disekinê û lê hûr tê. Temam digihin sifir dibê bêdengiyek mezin. Hişê me di vê rewşê de dikarê dikarê bikeve têkiliyê de bi rastiya me re. Rastiya di hundirê me de ya ku şarezayî û hêz hêzek mezin tê de heye. Ji ber ku ji ber ku ev naveroka me di hundirê her kesî de heye. Ew naverok, ew cewher nefxek e ji rihê Xwedê, pifek e ji ruhê Xwedê. Niha em di têkiliyê de ne bi vê naveroka mezin re. Bê dîtikandin. Em dikarin vê naverokê wekî nûrhê di dilê xwe de bihisin pê. Wek nûrhekî tê hilat di dilê me de. Tu gelek nêzîkî vê nûrhê yî. Niha tu dengê tu dengek ku ji dilê te, ji hundirê te tê guhdarî dikê. Çi çêbû di dema borî de, çi qas te şaşî kiribin û tiştên te kiribin ku te poşmanî li ser di dema borî de, ew deng ji te re dibêje, Ez te qebûl dikim. Ez te qebûl dikim wekî tu. Ez ji te hez dikim wekî tu. Ev wek pêgavekê ji lêborandinê ye. Di navbera min û te de hezkirin e, qebûlkirin e. Naveroka te ya rastîn hê diaxivê bi te re. Dibêjê, Ez dizanim di wî demî de tişta çêbûyî di dema borî de tu niha poşmanî li ser. Tu niha poşmanî li ser. Ew bû radeya haydariya te hingî. Ew bû tişta mejiyê te dikişand hingî. Lê niha tu bêhtir hayedartirî, pisporî. Niha tu baştirî ji dema borî. Tu kes ji me kamil tune ye. Û ez te qebûl dikim, ez qebûl dikim ku tê ne kamil î. Em dema niha, dema niha di destê me de ye. Dema niha ew e hêza di destê me de. Hê naveroka te ya rastîn ji te re diaxivê û hê ji te re dibêjê tu guhdarî dikî. Ji te re dibêjê ez rêdanê didim te ku tu xwe rizgar bikî ji demê borî û tu dema niha vê kêliyê tu bijî. Ji ber ku ev kêlî ew e milkê me. Ez bi dema borî re em li hev hatin. Bi hemû bûyerên ku te tê de şaşî kirin ez li wan hatim. Îro îro ez mirovek nû me û ew bûyerên rewşên bi min re çêbûyîn Pisporiyek, şarezayiyek nû, haydariyek meztir dane min. Ez niha baştir im ji doh. Naveroka te ya rastîn ji te re dibêje, ez bi te serbilind im. Ez evîndarê te me. Hezkirina min ji te re bê merc û şert e. Bihise bi hestên hezkirinê, qebûlkirinê, lêborandinê navbera te û naveroka te ya rastîn de. Di vê kêliyê de Van hestan bijî bêhtir û bêhtir. Bila têkiliyeka hezkirina xweş navbera te û naveroka te ya rastîn de çêbibê û hingî dibê xurttir dibê. Hezkirineka gelek xweş e. Hezkirineka weke nûrhê jî diberiqî. Van hestan bijî û çiqas tu bikaribî ji vê naveroka xwe hez bikî bêhtir. Çiqas tê bikaribî hezkirinê belav bikî û pêşwazî bikî. Niha spasiya naveroka xwe ya rastîn bike li ser vê. Li ser van gotinan, li ser vê danûstandinê, li ser vê hevpeyvînê. Spas, spas, spas. Ez li xwe diborim. Ez ji xwe hez dikim. Naveroka min a rastîn. Pifa Xuda, nefxa Xuda, nefxa rihê Xuda di hundirê min de. Timî ew nûr e. Şaşiya min dişo, ji min hez dike, min ber û xêrê, hezkirinê, lêborandinê û xweşiyê vedibe. Spas, spas, spas. Elhemdulillah. Niha em ê bi hev re vegerin. Niha û vê kêliyê zê bijimêrim. 0 1 2 3 4 5 Niha çavê xwe veke. Hêdî hêdî bihise bi kelaxê xwe. Dera tu tê de niha lê birame binere. Geşta te ya lêborandinê xilas bû. Pîroz bê li te. Pîroz bê li te. Mirovek nû, hestên nû, bi rojên xweş hat afirandin. Bi hêza hezkirina Xweda di dilê te de. Li te pîroz bê, bimînin di xêr û xweşiyê de.